Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanên hêja û xêr hatin bernama Rojeva Civakê. Piştî hefteyek din dîsa em pêşberî we ne vê heftê di mêvanên me yî seydayê me yî hêja hene. Em ê bi wan re derbarê îbadetê de xeber bidin, îbadetan de xeber bidin. Di dînê me de, dînê Îslamê de ehemiyeta îbadeta, îbadetên sereke çi ne? Em ser wan em dixwazin xeber bidin. Nexasim li ser Limêjê em pir dixwazin bisekinin lewra li gor baweriya me stûna dîn e limêj û hedîs e jî. Em ser hem îbadet hem jî ser îbadeta limêjê dixwazin bisekinin lewra îro di nav civakê de êdî ehemiyet û qîmeta ku weka berê didane limêjê em dinêrin di nav nesla nû de Ew ehemiyet û qîmet nayê dayîn li mêjê. Ka li mêj ji bo şexsî jî, ji bo kesan jî û ji bo civakê jî, ji bo toplumê jî çi feydê wê hene? Em ê van mesela li serê înşallah xeber bidin heta qewlê me têra me bike. Mêvanê me endamên Îttihadul Ulema, endamê Yekîtiya Aliman Mele Netullah Kekilîk hûn xêr hatin Seyda ser çava re hatin. Xwedê ji razî be. Û Mela Îbrahîm Kaya hûn jî bi xêr hatin ser çava re hatin Seyda. Belê em beriya ku dest bi mijara xwe îbadetê bikin Seydayê min sê meh dest pê dikin. Sê mehên mibarek dest pê dikin. Roja sêşemê em ê dest pê bikin înşallah. Atmosfereke cuda ye ji mehên din. Ser vê em çend deqe xeber bidin. Hem em ê bi bîra xwe bi bîra temaşevanên xwe bînin. Hem jî di sê meha de beriya sê meha pêxemberê me çi dikir, hazirî kir çawa meriv bike. Serê çend deqe xeber bidin. Kerem bikin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Malum Pêxember aleyhi salatu vesselam wexta ev dînê dilovan hanî li Medîna Minewwere Resûlê Ekrem aleyhi salatu vesselam wexta ku Xuda azze ve celle mêjê ferz kir serê ewil Mêj rojê du weqt bûn. Piştî wî Rebbê Alemê kir pênc weqt, yanî piştî ku çû Mî'racê beriya sal û nîv ji hîcretê re. Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam piştî ku ji Mî'racê hat, temelê îbadetê di merkeza Îslamê de didan ronîkirinê. Ji van roja rojekî bû Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam li Mescîda Nebewî bû. Ez dixwazim li ser van sê meha, ev qedr û qîmetê sê meha, Leyletul Qedr, meha Remezanê, Receb, Şeban, li ser vî ez dixwazim a ji vî hedîsê vî manê derxim. Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam di nava eshabê xwe de got, Ma gelo eshabê min, kî şeva Leyletul Qedrê rabe Xuda Ezze we Celle temamê guneyê wî efû dike. Kî meha Remezanê temamê meha Remezanê bi terawîha, bi îbadet, bi taet derbas ke Rebbê Alemê temamê guneyê wî efû dike. Kî meha Şabanê temamê meha Şabanê rojî bigire û bi taet û xweşiyê derbas bike Xuda Ezze we Celle wî jî efû dike. Ji xeyrê viya jî şeva beraetê ye, van şevê wan mibarek jî hene. Sahabeyê kîram dibê ya Resûlallah! Ji bo çira Rebbê alemê di şevekî de temamê însana gunê wan efû dike? Eceba ev hediya rehmanî ji bo çi ye? Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam dibê sebebî ev e, Rebbê alemê beriya we umrê ummeta nêzikê hezar didan wan, hineka 700 didan wan, hineka 500 didan wan. Îcarê Rebbê alemê umru ummetî ma beyne sittîne sene îla seb'îne sene. Umrê ummeta min di nava 60 û 70 de ye. Yanî hindik însan hene ku umrê wan 80 derbas dike ya xwe sedî derbas dike. Exlebê wan, pirê wan di nava 70 û di nava 80 ya jî di nava 60 û 70 de rehmet dike. Ji ber vê hawê ku umrê ummeta Pêxember aleyhîsselatu wesselam kêm e û kin e, Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam evan hedîsê wera ku Reb bi wesîla Rebbê alemê Rebbê alemê bi wesîla Pêxember aleyhîsselatu wesselam gehêştandiye me. Kî Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam vana dibêje kî ji ber ku umrê me 60 sal e di nava vê 60 salê de em nikarin umrê xwe temamê bi îbadet derbas bikin. Ji ber vê awê Rebbê alemê hinek şevê bi xêr nesîb kiriye ku em di van şeva de em xwe bidin efûkirinê. Mesela Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam ewwelen ji sahabeyê kîram re. Ji bo ku em gunehê xwe bidin efûkirinê van sê meha mîsal û tîmsal haniye. Yek jê Receb e, Şeban e û Remedan e. Kî Resûlê Ekrem aleyhîsselatu weselam sehabeyê kîram dibê, Kana Resûlullah îzâ dexela Receb feqala Allahümme barik lena fî Receb we Şebane we belliğna Remedane. Wexta ku Resûlê Ekrem diketin meha Recebê digot Ya Rabbî ti Receb û Şebanê ji me re bi bereket bikî û me bigihînî meha Remezanê. Wexta Resûlê Ekrem diketin meha Remezanê jî vî hedîsa pîroz jî digot, Men qame Remedane îmanen we ihtisaben gufire lehu ma teqeddeme min zenbihi. Kî meha Remezanê bi taet re be û bi bawer bike ecrê wî ji Xuda Ezze we Celle bisekine bisekine û gunehê kebaîr, gunehê mezin neke, gunehê ku kiriye temamê wan Xuda Ezze we Celle efû dike. Û ji ber vî awê dibê ê ku dikeve meha Remezanê xwe nade efûkirin, Rebbê Alemê pozê wî di erdê re kaş ke. Yanî van mehê Remezanê awa bi xêr û bi xweş Rebbê Alemê nesîbê min kiriye gerek em viya înşallah Teala xweş biemilin değerlendirmiş bikin em xweş ji xwe bigirin firset înşallah. Elhamdülillah Xweda me gihand wan sê meha yanî înşallah em dibên em ê înşallah bigihîjin sê meha roja sêşemê sêdayê min înşallah di van meha de yanî qîmetek çawa heye û Ji xwe Pêxember me sallallahu aleyh ve sellem rojê duşemê û êvara înê daîma bi roj jî bû. Lê belê meha Remezan, meha Receb û Şebanê jî ji bo haziriya meha Remezanê jî firsetekî em vê jî dizanin. Ser vê hûn ê çi bêjin wekî çend deqîqe. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin. Xwedê Teala ji Seyda razî be. Seyda derheqê wî de gelek tişta got. Ez dixwazim di sê nuqte bêjim. Di nav 12 meha de ku meyê ku en bi xêr van sê meha ye. Receb, Şeban, Remezan. Di xaseten di van meha de Quranê ku em meyê dinê dixwînin di van meha de em daha zêde Quran bixwînin. Em bi meyê dinê em zikir dikin di van meha de xaseten daha zêde zikir bikin. Îbadetê xwe, taetê xwe di van meha de em gelek bikin ku van meha çawa ku Seyda got meyê mibarek in. Ji ber wî çi ji destê me tê di xaseten di vî meha de îbadetê me, taetê me, nimêjê me, asıl rojiyê ku sunet tê kirin, me re tamamen di van meha de daha zêde xwe dîqet bigire, hereketê xwe, Tiştê ku em guneh dikin em daha zêde xwe bikin. Meyê dinê xaseten wisa ye, xaseten di van meya de bera daha zêde îbadetê xwe bike daha baş be. Yanî ji du aliya ve ez feydê dibînim. Yanî di mehê wiha de, di rojê wiha de ku zêdetir meriv bi bal îbadetê meyla xwe dide, ew çax ji guneha jî meriv hê zêdetir xwe dûr dike. Yanî hê zêdetir meriv lewra Li heq û neheqiyê li qarşî însana pir dîqat dike, li gunehê din, gunehê biçûk jî meriv êdî dîqat dike, lê wira meriv di atmosfereke din de ye. Yanî ji du hêla ve feyde wî hene înşallah. Xweda înşallah bike nesîbê me van sê meha bi heqî meriv jê îstîfade bike. Belê îca em li ser îbadetê xeber bidin. Di dînê me de, di dînê Îslamê de îbadet çi ye? Em Yanî çima dibên îbadet yan jî mana îbadetê çi ye? Em serê hinekî xeber bidin ser vê kelîmê, ser vê gotinê kerem Seyda. Îbadet melûm di temamê dîna de tê dîtinê. Mesela ku em li dînê Îslamê mize dikin îbadet di merkeza wî de heye. Wexta em li dînê Xrîstiyan jî mize dikin di merkeza wî de heye. Dînê Yehûdiya jî, dînê Mecûsiya jî, dînê Zerdûşta jî. Yanî temamê Dînê welew kî dînê heq dînê îslam be û dînê batil ku vanê ku me hanî ziman ji wan be, temamê dîna di merkeza xwe de îbadet anîne meydan. Çunkî îbadet ferdê îslamê û ew dînê ku batil in ewana jî ji bo ferdê xwe di sîstema îslamê de bêlin, ew jî ji bo ku di sîstema dînê xwe de bêlin îbadet dikin merkezê. Yanî îbadet Yanî tiştekî wara ye meriv bi ziman çiqa karibe îfade bike jî hîsiyat û manewiyata wî meriv nikare îfade bike. Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam dibê îbadet tiştekî wara ye wexta meriv dike yurîhul qelbe wel cesede hem qelb û hem jî cesedê însana pir rehet dike. Yanî ew însanê ku mêja xwe taetê xwe dike Ew rehetiya ku li ser e, welew ki ji pîsîkolojiyê be, ji ruhî be, ji temamê tişta, ji barê dinyayê be, wî rehetiya ku tu li ser wî dibînî, tu li ser wî însanê tarîkussala. Ew kesê ku mêj nake, ew kesê ku taeta Rabbê alemê nake, tu li ser wî nabînî. Ji ber wê havê dînê Îslamê bi şiyandina Pêxember aleyhîsselatu wesselam ve îbadetê dikir merkeza Îslamê û însana bi îbadet degerekî day û bi îbadet li ser ferd û îctîma yanî heyata Îslamê sekinî. Îbadet kelîma wî melûm ji ebede ye'bidu îbade ji wê tê. Mana wî di luxet da di sözlükê de ku serdayîn ji Rabbê alemê re, secde ji Rabbê alemê re, taet ji Rabbê alemê re, ew tiştê ku Rabbê alemê dibêje bê înkar ku meriv bi qelb û ruh û bi zîhn û eql viya qebûl bike, bi van mana tê. Rabbê alemê wexta Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam şiya di aya Mekkî di ayeta Mekkî de ji xwe wiha dibêje, Ya eyyuhennasu ubudû ji ber ku temamê Ehlê Mekkê nebû Îslam heta ehlê Îslamê daha hindik bû. Ji ber wê awiya Rabbê alemê dibê, Ya eyyuhennas ubudû rabbekumellezî xeleqekum wellezîne min qeblikum leallekum tetteqûn. Ey gelo însana îbadet bikin ji Rabbê xwe nê ku we xuluqandiye, çawa ku ê beriya we xuluqandiye. Eger hûn îbadet ji wî Rabbê xwe re bikin leallekum tetteqûn, hêvî heye ku hûn bibin ehlê teqwayê. Ê meriv be ji ehlê teqwayê jî viya tiştekî ne hindik e. Ê ku dibe ehlê teqwayê ji xwe ji ehlê cennetê, ji ehlê cenneta Edn û Fîrdews e. Rabbê alemê di Qur'ana pîroz de tîsa jî ji bo heyeta mu'mina û ji bo temamê ehlê îslamê ayetekî dibêje, Ez wara qenaet dikim ev ayet Ji bo ehemiyeta îbadetê, ji bo tesîs û bîna îbadetê kafî ye ji bo heyata însana. Ve ma xelaqtul cinne vel înse îlla liya'budun. Min ancaq însan û cinna ji bo ku îbadet bikin ji ma min çêkiriye. Ev yê jî Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji Rabbê alemê ji me re tîne ziman. Ev Qur'ana pîroz e, ayeta pîroz e. Melûm di nava xorta de tiştekî wera heye. Eceba Rabbê alemê muhtacê Me ye ku em jê re îbadet dikin, ji bo çi re mesela em ji Rebbê Alemê re îbadet dikin? Dibû ku em ji Rebbê Alemê re îbadet nekin jî, çunkî lewra Rebbê Alemê muhtacê îbadetê me nine. Melûm dînê Îslam hatiye avakirin li ser neqla, li ser nessa, li ser ayet û hedîsa 80%. 20% jî hatiye avakirin li ser Eql û hîkmetê. Wexta ku meriv vî sualê dipirse gerekî meriv mana illet û hîkmetê jî xweş fehm ke. Illet mana wî bi zimanê tirkî dibê nedensellîk. Yanî illet ji bo çira, çima wera ye? Daha pir evan tiştê wera tê pirsandin. Hîkmet di dawiya wî de, netîca wî de çi fayde meriv dike dest. Mesela wexta ku Hezretî Îbrahîm, Hezretî. Hacer diya me li Mekkê cihê ku av, şênayî û darekî tine danî kir, berê xwe dida berê xwe da çola Hezretî Hacer got ya Îbrahîm tu me li vî çola Xuda Ezze we Celle dêlî ne avekî heye ne şênayîkî û di gel vî sebî ku Hezretî Îsmaîl e Hezretî Îbrahîm yek kelîmekî got, got Rebbê min emrê min kir. Hezretî Hacer teslîmiyeta wî binêrin qe miracaetê eqlê xwe nekir. Qe muracaetê zêhna xwe nekir. Eger Rebbê te awa gotibe, Rebbê te kesinlikle me bê sahib nayle. Yanê div da Rebbê alemê mesela ji ber ku me xuluqandiye û wî ji me xwestiye, cewaba wî eyn çêtir ev e. Yanê di van tiştê awa de eger meriv li ser eqlê pir bisekine, haşa Xwedê Teala muhafeze bike, meriv dere bi bal ateîstiyê ve jî, bi bal înkara Rebbê alemê ve jî. Rebbê alemê xwestiye em dikin. Ama hîkmetê wî Qelbê meriv rehet be, rihê meriv rehet dibe û di vê dinyayê de meriv ji nebaşiya, ji gunaha, ji tiştê nebaş jî hakeza dûr dikeve. Yanî îbadet Pêxember aleyhîsselatu wesselam xaseten wexta dînê Îslamê li Medîna Munewwere bi dewletê ava dike, wexta ku tîne li sehabeyê kîram jî timêze dikî, özellikle Hezretî Umer dibê, Pêxember aleyhîsselatu wesselam qasê ku li ser îbadet disekiniyan, qasê ku li ser mêjê disekiniyan, qasê ku li ser rojiyê disekiniyan, aqa li ser cîhadê nedisekiniyan. Eger ew însan îbadet di merkeza îbadetê de mêj û rojî û sedeqê eger di nefsa xwe de nahanîbe meydanê, feyda wî însanê tine ji cîhadê re. Ew însan ku di herba cîhadê de rehmet bike, eceba wî însanê şehîd e. Eceb ew însanê ne şehîd e, gerekî meriv muhasebekî were jî bike. Ji ber wiha wê en cîhada mezin meriv bi nefsa xwe re bike, ew jî ji îbadet re dest pê dike ku meriv bi îbadet ji Rebbê xwe re Ezze we Celle re îbadet bike. Ez dixwazim li ser vî kelîmê jî xeber dim. Îbadet ew tiştê ku Rebbê alemê ji me dixwaze emra bi başiyetiyê neha ji nebaşiyê ji helal û herama tam me'nasî li meriv bi cî bîne. Yanî Rebbê alemê di Qur'ana pîroz de dibêje ji bo çi re em îbadet dikin? Dibêje eger hûn nîmetê Rebbê alemê bijimêrin la tuhsuha hûn ê nikaribin bijimêrin. Ev ya yek ji ber vî em îbadet dikin ji Rebbê xwe re. Ê di doya ku Rebbê alemê me temamê özellikle însana ku însan xuluqand eşrafê mexluqand Özellikle mehanê meydanê û ji avê bigire, ji mesiya bigire, ji temamê tiştê dinyayê, erd û asîmana kir xizmeta me ku çawa ku di ayeta pîroz de tîne, ji ber ku me geran însan û di nava însana de geran muamîn, yek jî ji ber viya em ji Rebbê xwe re îbadet dikin. Yanî em muhtacê Rebbê xwe nin kesin. Xwedê ji we razî be Seyda. Min ê sewal bipirsiyana min cewaba wê stend ji ber wê ez sekinîm. Seyda Mele Neytula ez vê ji we bipirsim. Îbadet erê em çi fehm bikin ji îbadetê? Mana îbadetê çi ye? Belê gelo îbadet bi tenê yanî ew tiştê ku bi şeklî em dikin yanî limêj, rojî û zikir îbadet ev in yan jî îbadet ez sewalê wiha bipirsim di kê dera heyata me de heye? Mesela di xewê de heye tune yan jî di wexta xebata ji bo dinyayê heye tune yanî îbadet Bi çi maneyê em fehm bikin? Îbadet di lugatê erebî de bi mana taet û îbadet û koletî ye îbadet. Mera bi canê xwe, bi bedenê xwe, bi malê xwe, bi her tiştê xwe mera berê xwe bide Xweda. Yanî ew qanûnê ku hukmê Xwedê Teala bi wasita pêxembera ji me re şandî, mera wana di heyata xwe de tetbîq bike. Tiştê ku pêxember hanî jî mera wî tetbîq bike, Reb me dibe di Quran de Estaizu Wa ma atakumur rasulu fexuzuhu wa ma nehakum anhu fentehu. Tiştê ku pêxember ji we re hanî wî bigirin, tiştê ku we nehî kir dev jê berdin. Îja me got bi malê xwe, bi ruhê xwe, bi eqlê xwe em gera berê xwe bidin Xweda, em li heyata xwe mêze dikin. Însanê misliman royê pênc car dere huzûra Xweda di nimêjê de em dibin Îyyake ne'budu we îyyake nestaîn. Em yardim ji te dixwazin. Em nabin Îyyake e'budu, e dixwazin. Em dibin Îyyake ne'budu, em yardim ji te dixwazin. Îja îbadet îspata ebdîtiyê ye. Mera bi îbadetê ebdîtiya xwe îspat dike. Îbadet ferqa navbeyna kufr û îmanê ye. Bi îbadet misliman û kafir ji hevdu tê feqirandin. Îbadet emrê Xweda ye. Çawa ku Rebbê me di Quran de dibe, Estaizu billah, Ya eyyuhen nasu ubudu ya eyyuhen nasu ubudullaha ellezî xelaqakum wellezîne min qablikum. Îbadetê ey gelê însana îbadetê Xweda bikin. Ew Xwedayê ku we çêkirî ê ku beriya we jî çêkirî. Yanî çima îbadetê Xweda bikin? Ew Xwedayê ku xaliqê me yî, me çêkirî. Ji berî gerem îbadetê Xweda bikin. Yanî îbadet sadece bi nimê û bi rojî tenê nabe. Em gava em nan bixwin, em zanibin ku wî nanê quwet dide me, em bi vî şeklê em bixwin ew jî îbadet e. Vexwarina me em ji we ku av bixwin quwet bigê me ew jî îbadet e. Îja armanca me hatina vî dinyayê ji bo me re hem vî dinyayê hem dinyayê me re xelas be. Yanî îbadet Wesîla cennetê îbadet. Mera bi îbadetê mera axîretê mera xelas dibe. Îja Xwedê Teala me hatî me şandî vî dinyayê ne ku em bixwin, vexwin, li kêfa xwe mize kin, tiştê ku dilê me dixwaze em bikin, tiştê ku naxwaze em nekin. Çimkî Rebbê me dibe, Estaizu bîllah, Wema xelaqtu cinne wel înse îlla liyabudun. Min însana şandî dinyayê Min xulq kirî ji bo ku ji min re ebdîtî bike, ji bo ku ji min re îbadet bike, ji bo wî min şandî dinyayê. Yanî îbadet hewê me got sadece nimêj rojî tenê ne. Ha vana jî dibe ema gere temamê tiştê ku Xwedê Teala emir kirî, ew qanûnê ku ji me re şandî, me re di heyata xwe de tetbîq bike, me re wa bike, tiştê ku me nehî kirî, me re xwe ji wana dûr bixe. Wextê ez van xeberdanê we jî ku ez li hev hinkî dicivînim wiha tiştekî dertê rastê yanî ferz kin em qelemekî ye yanî ev kesê ku vê qelemê çêkiriye manekî daye vê qelemê ew ê li ser vê qelemê hinek. Tişt bêne nivîsandin, nivîs bêne çêkirin. Ev qelem ne ew e ku pê mesela meriv eziyet bide yekî. Yan jî ne ew e ku meriv pê çi bêjim dereka xwe bixurîne. Armanca vê qelemê çêbiye wê nivîsan binivîsîne. Nivîs jî ne hesbelqeder hema çi nivîsand. Yanî kes qelemê nade destê xwe li hevdu nave nayne. Di nivîsê de jî em bêjin kompozîsyonekî heye, bi armancekî tê nivîsandin. Wextê min min nivîsekî da pêş xwe ez zanim min çi nivîsiye di vê der. Û zîhnê xwe jî ez li ser vê dişixulînim. A rastî îbadet jî ji min re wê wê lezetê dide. Yanî Xweda me çêkiriye, armancekî heye di vê û mexsedekî heye. Ew çax îbadet e Wê sebebê xulqiyeta me. Yanî min encamek wiha jê derxist. Xwedê ji we razî be. Em ser esasê îbadetê îca bisekinin. Yanî îro di toplumê de, di civakê de erê Xwedê ji we razî be me got ji xwe îbadet ew e ku meriv çi tiştê ku kir meriv bizanibe ku meriv ji bo Xweda dike yan jî ji bo belkî feyda însana jî meriv bike îbadet be. Ne wisa mesela rêyekî gavê ku bê çêkirin Yanî ev ya ji bo Xweda nayê çêkirin. Yanî haşa Xweda jê feyde nabîne. Belê însan jê feyde dibînin. Yanî ew ê jî muheqeq îbadet bê hesabkirin. Îca esasê îbadetê çi ye Seydam? Yanî meriv wextê îbadet kir li ser çi meriv wan bîna bike wê wê îbadeta xwe? Bi rastî li ser esasê îbadetê yanî pir ulema li ser esasê îbadetê pir disekinin. Hinek mesela derdixin deha, hinek derdixin hejdeha. Yanî li gor qenaeta min ê ku însana digijîne bi bal ubûdiyeta Rebbê alemê ve temamê wan tişta esas in. Ku Îmamê Newewî jî di Mînhaca Şerha Muslimê de wiha dibêje, Yalnız genel olarak, bi umûmî olarak wexta ku em li heyata sehaba dinêrin, ez dixwazim li ser çar hebe sadece bipêvim. Rojekî ji roja Îbn Umer di nava tabiîna de ye, melûm tabiîn pir mêj dikirin, pir bi îbadet bûn. Qasê ku tabiîna mêj kiriye û qasê ku bi tabiîna îbadet kirine û rojiyê sunnet girtine, sahabeyê kîrama xwe negirtiye. Rojek ji roja hinek tabiîn dibêje sankî ez ji vî sahabê daha bixêrtir im û tabiînê din dibêje xwezila vî sahabiyê wera nekirina wiha bikirina. Îbn Umer vî hingê lê dikeve wiha dibêje, La tesubbu eshabe Muhammedîn, Sahabeyê Muhammed Navêjin wan. Eshabê Muhammed ew îbadetê ku di heyata xwe de carekî kirine, saetekî kirine yanî wî çaxê di dinema wî royê de saetekî yanî lehzekî kirine bi temamî îbadetê we dike. Yanî diyelim we 60 sal îbadet kiribe sehabeyê kîram eger îbadetekî bi tenê kiribe ew îbadetê wî ji êwe daha bixêrtir e. Yanî Hezretî Enes jî dibê înnekum lete'melûne e'mala hiye edeqqu fî e'yûnikum mineşşe'rî Hûn hinek emala emela dikin di çavê we de ji mû ziravtir e. Halbikî me di wexta pêxember de wan emela ê ku dibe helak me ji wan dihesibandin. Hûn wa bi çavê heneka lê dinêrin. Di wexta sehabiyê de van tişta wara nebû. Sehabekî dihatin digot ya Resûlullah ez bibim minafiq. Digot ya Resûlullah ez me minafiq. Pêxember aleyhîsselatu wesselam digot ji bo çira? Ya Resûlullah wexta elêşîna te me qelbê min Awa difikire, edarim malê qelbê min Xuda Ezze we Celle nafikire. Halbikî viya minafiqtî nine. Sehabeyê kîram dixwaze surek li heyata wî bi Rebbê alemê, bi îbadetê Rebbê alemê, bi zikrê Rebbê alemê, bi xatira Rebbê alemê derbas be. Ji ber viya wê genel wexta em li tabloya sehaba dinêrin çar tişt di heyata wan de daimî biye û atiye meydanê ji bo îbadet bûne esas. Yek jê. Riza Rebbê Alemê gerekî temamê ebdê Xuda Ezze we Celle bikin merkeza îbadetê. Yanî ew însanê ku ji bo Rebbê Alemê îbadet nake, temamê îbadetê wî li tewşiyê derin. Yanî li Medîna Minewera pirê minafiq hebû ji sehaba pirtir sunneta dikirin. Ema Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de dibê ciyê wan di cehennemê de en binî de ye. Mesele ku tu sadece ji Rebbê Alemê re îbadet bikî nine. Gerekî tu riza Rebbê Alemê têxî merkeza xwe. Yanî Rebbê Alemê di sûra Xaşiye de dibêje, Ew tiştê ku hûn ji Rebbê Alemê dikin ji wan nîmeta, ji xeyrê riza Rebbê Alemê tu tiştekî nayê qebûlkirin. Ancax hûn riza wî ji xwe bikin merkeza xwe, bi vî hawê tê qebûlkirin. Tîsa jî Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam, yanî belkî Resûlê Ekrem di sed hedîsa belkî ji sed zêdetir hedîsa de ji bo ku sehabeyê kîram Îxlasê, teqwayê, rizayê bigirin merkeza xwe, daîma aniye ziman. Mesela dibê. La yeqbelullahu minel a'mali illa ma xelasa li wechhi. Xuda Azze we Celle ew tiştê ku ji bo riza wî tê kirin ji xeyrê wî tu tiştekî qebûl nake. Yanî Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam sankî hingî ji bo riza Rabbê Alemê wiha sert jî xeber daye ji bo ku sahabeyê kiram tamamîla di îbadeta Rabbê Alemê bifikirin. Ê tabî di îbadeta îlla kê tiştê dunyevî werin eqlê meriv viya bi vî manê nayê ku meriv ji bo riza Rabbê Alemê nekiriye. Ê îlla kê tê eqlê însan. Hezretî Elî dibê Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam got, Ê ecebe ji we kî dikare mêj bike û tişkî neyne eqlê xwe. Hezretî Elî got, Ez dikarim, got eger tu bike ez ê îzarê xwe, cilê xwe bidim te. Hezretî Elî got, Ez rabûm mêj kir. Got Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam got, Elî te mêj kir, eceba tişkî hate şê te nate şê te. Got, Ya Resûla me heta mêja xwe qedan tiştekî nehate şê min. Got, Yanî te negot îzarê Pêxember aleyhîsselatu wesselam ê spî ya jî ê kesk. Got, Wellahî ji xeyrê vîya tişkî nate şê min. Got, Yanî tu muminekî tune ku di mêjê de tiştekî nêye şê wî. Yanî şeytan Wexta meriv îbadet dike îlla kê nêzikê meriv tê. Yanî îlle pir zêde meriv li ser weswesê jî nesekine. Yanî di eviya dilê min de derbas bû ya di aqlê min de derbas bû gelê mêja min qebûl bû nebû. Meriv pir zêde xwe bi weswesê jî bernede yanî. Ku meriv xwe bi weswesê re berde Ustad Bediuzzaman dibê tu qîmetê bidî çi fayda wê heye yalnız tu qîmetê bidî weswesê zerarê wê heye. Ji ber wê avê gerekî meriv vî dengê jî bigire. A tişkî hat Di mêjê de wê xwe tu riza Rabbê alemê de weswesekê hat qelbê meriv, meriv wî tiştê guh nedê. Ê didoya wexta meriv li heyata sahabeyê kîram mize dike, wexta ku ji Rabbê alemê re îbadet kirine, viya bi heftekî, bi mehekî, bi salekê nekirine. Hetanekî wefat kirine jî ev viya bi dewamî kirine. Mesela sahabeyekî kîram dibê ya Resûlullah, Qul lî qewlen la es'elu anhu eheden geyrek. Ji min re tiştekî wera bêje, Ez hetanekî wefat bikim ji xeyrê te ji tu kesê nepirsim. Îhtiyacê min çê nebe, dibê bêje min îman anî bi Rebbê xwe û festeqîm. Resûlê Ekrem dibê ji bo riza Rebbê alemê rast be û riza Rebbê alemê têxe merkeza xwe. Yanî di vî festeqîm mana wî rast be ji bo riza Rebbê alemê û di îbadetê Rebbê alemê de bi dewamî be. Mana wî ji hinek alim derdixin. Ê di doya Pêxember aleyhîsselatu wesselam di hedîsa xwe de Ehebbul e'malî îlallahi teala edwemuha we in qel En emelê ku hezkirox in ji bo Rebbê alemê ku Rebbê alemê jê hez dike emelê bi dewamî ne. Resûl Ekrem tê mescîdê mize dike di nava du stûna de yekê bendekê girê daye û wexta mêj dike rehet be xwedavî wî bendê ji bona ku li erdê nekeve wiha îbadet dike. Hinek rîwayet bên ev pîreka wî Zeyneb e, Resûlê Ekrem bê vî bendê jê kin. Rebbê alemê ji we qasê ku hûn dikarin bikin dixwaze. Yanî win dibê qey win îbadet bikin ê Rebbê alemê ji ecra ê rehet be, ji mukafat dayînê ê rehet be. Di niyeta we de viya hebe jî xewa we jî îbadet e. Xewa we jî dahî Rebbê alemê viya dinivisîne. Yanî di merkeza mumin özellikle di îbadetê de Gerekî dewamî jî hebe. Ê di deya di wexta sehaba da Pêxember aleyhîsselatu wesselam wexta em li tabloyan wan dinêrin ê sisêya wext. Wexta xêrekî ecrekî hat sehabeyê kiram di wextê wî da dike. Mesela di dewra îroyîn da em mêze dikin muminê di vî esrê da mêja nîvro ji esrê ra deh deqe dimîne dike, mêja esrê ji mexrîbê ra deh deqe dimîne dike, mêja mexrîbê jî bi vî hawî. Mêja malê serê sibê jî ku roj Û nêzê havêtinê ye ku roj ê derkeve, yanî bi ne pênc deqe, şeş deqe baz de bi vî hawê mêja xwe dike. Ne meriv bi vî hawê riza Rebbê alemê, ne xuşû'ê, ne îxlasê, meriv bi vî hawê nikare bike dest. Yanî ji ber vî hawê Pêxember aleyhîsselatu wesselam Hezretî Umer dibê, Min got ya Resûlallah ehebbul e'malî îlallahi teala. En ê ku Rebbê alemê ji emela hez dike çi ye? Got es-selatu ala weqtiha. Û mêja ku di weqtê wî de tê kirin. Ê di doya got Ji dê û bav ra başitî ê siseya cîhad. Yanê mêja di weqtê wî da, îbadetê di weqtê wî da Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam digire beriya cîhadê ê beriya başitiya ji dê û bav ra. Yanê meriv di zemanê wî da bike. Ji ber vî havê weqta Hezretî Umer tê serê xîlafetê ji temamê waliyê xwe ra mektûbekê dişîne, Înne ehemme emrîkum îndî es-selah. Ew özellikle ê ku dîqeta me dikişîne, en tiştê we yê ku li cem bi qîmet e mêja we ye. Heta ê ku mêja xwe piçî texîr dikin, nêzê sê çar heba wan ji wîlayetê dixîne. Hezretî Umer. Yanî viya di heyata sehaba de hebûye. Ê çara jî meriv gerekê îbadetê xwe bi temamî bike. Yanî nuqsanî tê de nehîne meydanê. Ti mêje ji bo Rebê Alemê dikî, bi sur'et neke. Yanê mêja xwe qasê ku qelbê te tetmîn dibe. Di secdê de qasê ku qelbê te tetmîn dibe. Weye xwe te heq û hiqûqê însana bi kêmanî neke. Yanê îbadet ne ku ji mêjê tenê îbadet e. Yanê tiştê ku tu riza Rebbê alemê difikirî û tu ji bo wî dikî di çerçewa helalî û heramê de bi şeklê ku tu wîya jî bînî ber çav temamê tişt îbadet in. Pîjikê tu dikî destê xwe Erdê kaş dike ew jî îbadetekî ye. Hezretî Pêxember aleyhîsselatu wesselam bi vî hedîsa wî ez dawiya wî bînim, Esrequn nas ellezî yesriqu salatehu En însanê dizek ê ku ji mêja xwe dizî dike. Got ya Resûlallah ew însanê ku ji mêja xwe dizî dike ew çi ye? Me mane û fêm nekir. Got la yutimmu rukû'eha wela sicûdeha Ne secdê xwe tam dike ne rikû'ê xwe. Yanî rikû'a xwe qelbê wî tetmîn nabe radibe, secdê wî qelbê wî tetmîn nabe radibe. Heta Resûlê Ekrem ê ku qelbê wî tetmîn nabe radibe mêja wan ji sehabekî em ji Buxarî Muslim em di wê de dibihîsin Resûlê Ekrem dê mêja xwe ewde bike, mêja xwe tîsa bike. Heta pirê alimê me viya qebûl nakin di mezhebê Ebû Henîfe de jî viya heye. Gerekê tu wî tetmînê bigirî. Were Xuda Ezze ve Celle me gişa di vî warê de înşallah bîne wî ewkî înşallah. Xwedê ji we razî be Seyda min. Esasê îbadetê we ser çar nuqta bîna kir. Belê ji vana Seyda qismekî behs kir a rastî Seyda Mele Neytullah. Îxlas yanî bi pirayî ehemiyeta wê em dizanin yanî di îbadeta de îxlas me çawa bi dest bixin yan jî ehemiyeta îxlasê çi ye? Merkeza îbadetê gavê ku em bêjin îxlas e, riza Xuda ye, kirina îbadetê ji bo Xweda ye, ew çax gihîştina vê mertebeyê jî muheqeq zehmetîkî tê de heye. Ser îxlasê em pişkê xeber bidin di îbadetan de. Însanê musluman di emelê xwe de ya di îbadetê xwe de gere şîrk û riya neke nav. Lîllah Gere îbadetê ji bo Xweda be. Çawa ku di îbadetê de niyet şert e, nimêj muhîm e, niyet muhîm e, bi vî şeklê di îbadetê de jî îxlas jî muhîm e. Lewra îbadeta ku îxlas tê de tune be, ew îbadet me re nêzê Xweda nake. Me re ji Xweda dûr dixe. Îbadeta ku îxlas tune be. Ji îbadeta ku îxlas tê de tune be, me ji guna jî men'e nake. Tu me me dike guna îbadet gere lîllah ji bo Xweda be. Rebbê me di Qurana Mubîn de dibe Estaizu bîllah Qulîllahe a'budu muxlîsen lehu'd-dîn dibe. Bêje ez îbadetê Xweda dikim dînê xwe jî xas ji bo Xweda dikim. Dînê xwe jî ji bo Xweda dikim. Dîsa Rebbê me di ayetkî Xweda dibe Estaizu bîllah Qul inne salatî ve nusukî ve mehyaya ve mematî lîllahî rabbil alemîn Bêje Nimêja me, îbadeta me, heyata me, mirina me kuş tik ji bo Xweda be. Yanî îbadetê me jî wisa ye. Dîsa kî dîsa di hedîsekî Xweda pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem dibêje, dibê Xwedê Teala dibêje, însan gava îbadet ji min re kir, gere şîrk û ji xeyran neke nav wî îbadetê me. Wî îbadetê. Eger têkise ew ji min dûr e. Yanî di wî îbadetê wî de Însanê ku ji Xweda re îbadet dike, em taet dike, gere şerîka neke nav wî îbadetê. Eger bikise, qîmeta wî cem Xweda tune, ehemiyeta wî namîne. Îja çawa îxlasa me re zêde dibe? Îxlasa me re gere me re zanibe ku çawa di Îslamê de îhsan heye, me re zanibe ku Xwedê Teala me re dibîne. Fi'lê ku em dikin Xwedê Teala dibîne. Gotinê ku em dibêjin Xwedê Teala seh dike. Yanê Xwedê Teala her zeman cem me hazir û nazir e, gere me re zanibe. Ew gunê ku em tenê dibînin em rehet dikin, ama di nav toplumê de em nab em naxwazin toplum bibîne, gere em zanibin ku ewan gunê ku em tenê dikin roja qiyametê çawa ku em li televizyonê seyr dikin, diziya seyr dikin bi vî şeklê roja qiyametê Ew gunê ku em naxwazin însan bibînin ê roja qiyametê însan bibîne. Gere me re viya tefekur bike ku me re gora bî me re emel bike. Îja yek seydakî digo Xwedê rehma xwe lê ke digo mîsal danî digo weka guzê digo guz misa yekê ku dibe ez yarim cîkî guzê xwe dike torba xwe diçe. Diçe nîvê re dibe birçî dibe dibe ez ê guzê xwe bişkînim Ez ê zikê xwe têr kim. Gava gûz dişkînim zêk dişkî di gûz da tune pûç e. Digo emelê bê îxlas jî bi vî weka gûzê yanê. Çawa ku tu gûzê tu dişkîn tişkî destê te nakeve, emelê ku bê îxlas jî bi vî şeklê destê me re nakeve. Em li tîrokê mize dikin, li Hezretî Adem ta heya esrê me. Însanê ku bi îxlas îbadet kiribe, berê xwe dabe Xweda, em bi zê dikin Xwedê Teala di vî dinyayê mukafat daye. Ê nedabe jî ê di axîrete ê mukafat bidiye. Însanê ku bi riya îbadet bike, însanê ku ji bo ku însan bêje viya çi dîndar e bike, tu bi zê dikî tu etkiya wî li ser însan tune. Ji ber ku wî îbadetê wî îxlas tê de tune, îxlas tê de tune. Ji ber wî van tişta me re tefekûr bike, îbadet xelasbûna me ye, wesîla cennetê ye, me re îxlas neke ew emelê me re cem Xwedê Teala qîmeta wî tune ye. Me re viya tefekûr bikû me re îbadet bike, îbadetê me îxlas ê daha zêde be. Belê. Em ser vê meselê çend gotinên din jî dikarin bêjin Seydayê min. Hedîsê kitabê hedîsa ku wextê meriv dixweyne pirê ji wan hedîsê ewil li ser niyetê disekine. Yanî emel bi niyetê ve girêdayî ye. Yanî ji ber vê a rastî wextê ez li niyetê dinihêrim niyet ji min re û yanî îxlasê dide dest. Yanî ji xwe her halde wê ev be. Yanî tu îbadet dikî ji bo kî dikî? Niyeta te çi ye? Ev ya êdî belkî gavekî ji bo îxlasê ye. Gavê ku îbadeta te destpêkê de bi niyetê tu zanibî tu ji bo Xweda dikî yan jî tu ji xwe re wê bikî niyet, ew çax ji bo îxlasê ev derekî vedibe. Li gor min ez wisa dixwînim. Min ser vê çi dixwazim bêjim? Yanî bi rastî Seyda jî yanî özellikle tiştê ku bi ehemiyet in anî ziman li ser viya ku ez jî çend kelîma bêjim. Yanî Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam wexta li ser özellikle îxlasê û samîmiyetê hinek dipêve vî hedîsê em îro li temamê mizgefta de vî hedîsê dibînin. Cihê ku waaz tê dayînê Eddînu nesîhe. Dîn nesîhet e. Yanî dîn bi zimanê tirkî samîmiyet e. Dîn tiştê ku însan ji dil dike ew e. Eger dînî îslamê ji vî îbaret be gerekî temamê ferdê îslamê tiştê ku dikin li gor yanî di riza Rabbê alemê de be û di riza wî îxlasê de be. Yanî li gor qenaeta min îxlas wexta ku tê gotin niyet dikeve binî û niyet jî înnemel e'malu binniyat. Ev ya hedîsê temamê mumina yanî ji wan re hudûdekî tîne. Heta Ehmed ibn Henbel dibê dînê îslamê hatiye avakirin li ser sê hedîsa yek jê ev e. Înnemel e'malu binniyat. Niyet heyata însana heta heyata temamê ferdê îslamê li gor dereca wî li cem Rebbê alemê mukafata wan zêde dike. Hinek hene eynî fiil dikin, eynî mêj dike. Mêrik bi xuşû niyeta wî temamîne ji bo riza Rebbê alemê ye. Mêja wî du deqe dewam dike. Ê dinê mêja wî pênc deqe dewam dike. Evê ku du deqe dewam dike, ecra wî li gora wî daha zêde ye. Çunkî niyeta wî daha bi îxlas e û daha ji bo Rebbê alemê dike. Ê di duha Li gor qenaeta min xuşû e. Yanî ê ku dikeve binê îxlasê. Yek niyet e, yek jî xuşû e. Xuşû, Rebbê Alemê dibê Leqed eflehel mu'minûn ellezîne hum fî selatihim xaşi'ûn. Muheqeq ew mu'minê ku di mêja xwe de xuşû in, ew ehl, ew muheqeq xelas dibin. Ew muheqeq îflah bûne. Yanî heta hinek alem dibên ew însanê ku îbadet dikin ji Rebbê Alemê re bi xuşû nakin, Lazim e li ser wan mêja xwe ewde bikin. Gerekê temamî re ji bo reza Rebbê alemê be. Seyda Mere Neytula em dest bi li mêjê bikin. Yanî bi pirayî em ser îbadetê sekinîn belê esasê îbadeta yan jî stûna dîn ku em dibêjin li mêj em qismekî behsa li mêjê bikin. Lê belê em ê ji vê niha heta dawiya bernama xwe ser li mêjê xeber bidin temaşevanên hêja. Lewra Li mêj nîşanekî wiha ye ku di em bêjin şehrekî di bajarekî de wextê ciyê li mêjê, ciyê îbadetê yanî camî hebin meriv dizane ew warekî îslamê ye. Ev jî li gor qenaeta min di vê de derbas dibe. Pêşî em ser vê xeber bidin çima stûnê dîn e, me çima vê gotiye yan jî hedîs çima wiha dibêje. Dûra encamê dest bi hinek muhîm muhîmê di li mêjê de jî bikin. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsê xwe de dibe, Es-selatu imadu'd-dîn, Nimêj Stûna dîn e. Kesê ku nimêja wî zeîf be, dînê wî jî zeîf e. Kesê ku nimêja wî kêm be, dînê wî jî kêm e. Nimêj. Îrtibata beyna ebd û Xweda dike, nimêj wî îrtibatê dike. Di hedîskî de dîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibe di vûcûda göreva serî çi ye di bedenê însana de, vûcûda serî göreva serî çi ye di dînê îslamê de jî göreva nimêjê ew e. Bedenê de çawa ku serî muhîm e, nimêj jî uxa di îslamê de muhîm e. Ustad Bediüzzaman Xwedê rehme xwe lê ke gotinkî dibe, dibe di îslamiyetê de piştê heqeta îmanê en heqeta mezin dibe nimêj e. Dibe di nimêjê de qelb û ruh û însan rehet dibe. Dibe nimêj li ser însan jî ne giran e. Me got nimêj stûna dîn e. Em çawa ku Yek xanî çê dike em dibin xaniyê te kolonî saxlem e stûna heyî tune ya jî deprem çê dibe ê ku sualê ewil tê aqilê me em dibin acaba wî bînê stûnî hebû ya da kolonî saxlem e ne saxlem e ê ku mala ku kolon tê da tune bi bîna ku bê kolon bi ya stûnê ne saxlem bi tu deprem çê dibe em dizanin taq xera dibe ê îslamî wisa ye yanî nimêj gava zeîf bi maazallah musîbet kî wer serî kane dev ji dîn jî berde çimkî wî temelê wî tune. Me got, nimêj îrtîbat di nabeyna Xweda û ebd e. Îbadet dinê em îze dikin her daîm nayê kirin. Mesela rojî salê mekî dikin. Ew jî fîdya wî ye. Mesela çawa yekî ku nikan rojî bigire kane piştî qeza bike. Ya jî hec ê ku malê hebe ya jî zekat ê ku malê hebe ama nimêj fîdya nimêjê tune. Nimêj fîdya wî tune. Yekê ku Piyatî nikane bike di îslamê de gere ronî bike. Ti ronîkijî nikane xwe dirêj kirin. Em li dîsa li hedîsa Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ze dikin dibê nimêj paqijî ye. Nimêj paqijî ye hem beden e hem ruh e. Di dîsa di hedîskî xwe de Pêxemberê me dibê sallallahu aleyhi ve sellem dibê Eraytum ji sahibê re dibê Eraytum lew enne nehren bi babi ehadikum yagtesilu minhu kulle yewmin xemse merratin hel yebqa min dernî şeyun dibê hûn dibên çi ji we yek Çem ber derê we re derbas bibe, royê pênc car di wî çemê de xwe bişo. Hel yebqa min dernî şeyun? Dibê li ser wî qirêj dimînin? Sahibî dibê na, la yebqa min dernî şeyun, qirêj namîne. Dibê fezalike meselul selawatil xems, dibê mîsala pênc weqît nimêj jî wisa yî, yemhul xetaya, nimêj guna sîl dike. Çawa ku wî çemê qirêja li ser bedenê însan dibe, nimêj jî Ew gunê ku manewî li ser însan e wî dibe. Îja nimêj çima muhîm e? Nimêj gava me re dere huzûra Rebbê xwe, me re temamen tiştê ku dinyayê me re xeberdan qutik dike. Sadece me re berê xwe de Xweda. Çimkî nimêj mîraca misilman e. Me re dere huzûra Rebbê xwe, ya Rebbî ez hatim huzûra te. Me re bi Xwedê re xeber dide. Me re bi Xwedê re xeber dide. Nimêj me re ji guna jî muhafeze dike. Çawa ku ayet dibe Rabbê me Estaizu billah Inne salate tenha anil fahşai wel munker. Nimêj ji tiştê munkerat, ji tiştê guna, ji tiştê fuhuş însana muhafeze dike nimêj. Îja em li tîrokê mize dikin ê ku beriya pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberan mize dikin nimêj li ser we jî ferz bûye. Mesela di Quran de derbas dibe Gava Xwedê Teala bi Hezretî Mûsa re xeber dide, dibe Innenî enallah la îlahe îlla ena fe'budûnî we eqîmîsselah. Dibe ez Xweda me, îbadetê min bike, dibe we eqîmîsselah, nimêj bike dibe. Em li Hezretî Îsa mize dikin, hîn di pêçekê de yî, dibe ez bi nimêjê hatime emirkirin. Em li Hezretî Îsa ji heyata Hezretî Îbrahîm mize dikin, dibe ya Rabbî ê ku zurriyeta min tê, tu wî bikî ehlê nimêjê dibe. Nimêj wisa muhîm e. Em li dîsa li ayetê dinêrin Rebbê me dibe We'mur ehleke bis-salat dibe. Ehlên xwe re nimêjê emir bikin. Mesela nabe We'mur ehleke bir-remedan ya da ya da We'mur ehleke bil-hec nabêje. Dibe xaseten dibe ehlên xwe nimêjê we re emir bike. Nimêj wisa muhîm e. Hinê muhîm e dîsa Pêxember me sallallahu aleyhi ve sellem dibe gedê we bû heft salî Jê re nimêjê tavsiye bikin. Bû desalî xafîf lêxinê ji bo bitirsin nimêj bikin. Yani uxa nimêj di heyata misilmana de muhîm e. Dîsa Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gava Muazê kurê Cebel dişîne Yemenê, dibê gava çû Yemenê însana gaziyê tewhîdê bik. Piştê ku qebûl kir pênc weqît nimêj wara bêje ku bira pênc weqît Nimêjê xwe bike. Belê. Em ê hê ser vê xeber bin înşallah. Sê çar deqî me maye sêdem ji bo navberê. Hûn jî ser vê meselê çend gotin bêjin serê ewil. Yanî çima li mêj stûna dîn e yan jî temelê dîn e kerem kin. Resûl Ekrem aleyhîsselatu wesselam malûm pênc ruknê şertê Îslamê hene û şeş ruknê Îslamê hene. Wexta em di nava şertê Îslamê de dinêrin yek jê li mêj e. Yanî binyel Îslam ala xemsîn. Îslam li ser pênc stûn hatiye avakirin, yek jî jê mêj e. Yanî piştê wehdaniyeta Rebbê alemê la îlahe îllallah û Muhammed ebduhu we resûluh piştê vî kelîmê Resûl Ekrem bi îqametî selatê, mêja xwe îqame bike. Yanî piştê tewhîda Rebbê alemê di dînê Îslamê de ji mêjê daha bi qîmettir tiştekî tine. Resûl Ekrem aleyhîsselatu wesselam wexta ku dibê es-selatu îmadu'd-dîn gerekî meriv bi çavekî were besît lê nenêre. Yanî mêj Stûna dîn e. Binêrin îro li temamê malê mislimanan ceyran heye. Sebebê ku vî ceyranê tê malê wan bi têla ye. Van têla jî bi dîreka disekinin. Eger van stûna nebin, van dîrega nebin, ê van têla li hevdu bikevin bişewite reş bibe, însanê jî mislimanê jî ji vê feyde negirin. Însaniyetê ji vî nîmetê ê feyde negire. Ji ber vî awê Însaniyet dahî wexta tiştekî tîne meydan ji tiştekî re stûnekî ava dike. Ji mala be, ji bîna be, ji muesesa be, ji têla be, ji her tiştê îllakê stûnekî jê re ava dike. Rebbê alemê jî ji însana re di îbadetê wî de mêjê ava kiriye bi stûnî olarak. Eger em mêj nekin di kurmanca de tabîrekê heye, wexta yekê ku li mêj nake ser çavê wî ji ber ku nûranî tê de namîne, Dibê rêçikê wî çiqa reş e, wek tarîk û selata ye. Yanî heqeten were ye. Tu însanekî zencî dibînî, reş e ama ji ber ku mêj dike, îbadetî wî heye, were ronayîkî tê de heye, spîtîkî tê de heye. Însanekî spî ye ji ber ku mêj nake, taetê wî tune, tu wî ronayî û minewerî û xweşitiyê jê nabînî. Ji ber vî hawê Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê Es-selatu îmaduddîn. Mêj dînega dîrê Îslam e. Wexta em li Quranê dinêrin, Ê Rebbê alemê eqîmus-selate we atuz-zekate. Hetanekî Quran diqede jî ji belkî di sehîfekî de cana sê çar car Rebbê alemê zikir dike, ji di sê sehîfa carekî tîsa zikir dike. Rebbê alemê her misliman gava ku Quranê dixwîne vî ayetê derdixîne pêşiya wî. Mêj aqa bi qîmet e, mêj aqa bi qîmet e, stûna dîn e. Wexta muminekî bi Quranê ve îltîzama wî Wexta îrtîbata wê heve ez zen nakim ku dev ji mêjê berde. Êdî wê de fehm ke ku mêj kesinlikle ji temamê nebeşiya însana mihafeze dike. Sehabeyê kîram tê dibê ya Resûlullah min vî gunehê kir. Yanî bê hemdî bû. Bi destê min nebû min vî gunehê kir. Gunekî mezkûr e. Resûl Ekrem aleyhîsselatu wesselam ayet nazil dibe. Rebbê alemê dibê bira mêj bike. Înne selate tenha anil fahşai wel munker. Mêj însana ji nebaşî û tiştê ku bi fahşitî însan dike, bi fi'lê xwe, bi sozê xwe ji wan tişta însana muhafeze dike. Heqeten bala xwe bidinê însanê mu'minê ku li mêj dike Ji devê wî kelîmê nebaş dernakeve ya jî ji fi'lê wî tiştê bi zerar nahê meydanê, ev jî garantiya temînata Rebbê Alemê ye ku di Quranê de û Resûlê Ekrem di hedîsa de dibêje. Belê kîja li mêj, em ê ser wê îca piştî qismê di diya xeber bidin. Yan kîja li mêj wextê ku me got bira xeletî nêfahmê ew li mêja ku însan li ser însan tesîr girtibe. Pekî tesîra li mêjê çi ye em ê wê xeber bidin. Belê li ser stûnê ê jî dixwazim tiştekî bêjim. A rastî Stûn yan jî dîrek ji bo bêfahmê tiştekî bilind dihêle, li piya dihêle yanî. Yanî stûn ne bi tenê em bêjin yanî tiştekî saxlem digire yanî wî wî bilind jî dike. Yanî bilindbûn jî mertebekî jê re heye. Dîn em li piya dihêlin yanî em dîn li jor dihêlin. Ev jî muheqeq tesîrek wiha jî heye ji bo dînê me. Em her navberekî seyda em piştî bîna xwe bidin piştre em ê dewam bikin temaşevanên hêja ji bo navberê misade. Temaşevanên hêja bernama me di qismê dawiyê de didome li ser îbadeta û li ser limêjê em disekinîn seydayên me Mele Îbrahîm Kaya û Mele Nêtullah Kekilî ki mêvanên me ne endamên Îttihadul Ulema seyda careke din bi xêr hatin. Rukn û şertê limêjê seyda em wiha pir zêde belkî nikaribin dirêj bikin ji ber ku Ferzê wê, ruknê wê hinek dirêj bin. Wiha ji kesekî ku wê bixwaze li mêj bike yan jî ê ku li mêj dike belkî hinkî ruknê wê û şertê wê. Ji bo wî dubare bibin em wisa bi kurtayî di serê bisekinin. Ji bo ku ev rukn û şertê wê em bînin ziman, ji bo ku daha xweş were fehmkirin em vî mîsalê bînin. Îro te herî kîja muessese de bijixulî, te herî medresekî mesela wê xwe te herî mektebekî îlkî wî îllakî şert û şurûtî wî hene. Yanî şert û şurûtî wî yê ku tu li derva û şert û şurûtî wî yê ku di hundir de tu di heyata xwe de tetbîq bikî û tu li gor wan hereket bikî îlla hene. Yanî Rebbê Alemî ji wexta îbadet de pêşiya me xaseten mêr ku me got îbadet di heyata mumina de pir tiştekî bi qîmet e. Di nava îbadet de ku stûna îbadet mêr e di dînî îslamê de. Ji bo ku mêj jî Rebbê Alemê ku were qebûlkirin, riza ye, ji xuşû'ê ye wekî din ye, 12 tişt Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji me re belî kiriye. Yanî ehlê fiqhê, ulemayê Îslamê gotine şeş tişt di nava mêjê de, şeş tişt jî beriya mêjê. Yanî şertê Îslamê, yanî şertê mêjê ê ku beriya mêjê ne, derveyê mêjê û erkanê wî jî ê ku di nav de ne. Ji vana yek eger neyê kirin mêja meriv betal e. Yanî mêj wara bi qîmet e û wara bi ehemiyet e. Gerekî muminekî wexta mêj dike li vana jî dîqet bigire. Özellikle yek wexta dest bi mêjê neke ji bêdestmêjiyê dest bêdestmêjiyê ser xwe rake. Destmêj jî bigire xwe bîne wî seviyê û piştî wî dest bi mêjê bike. Ê di doha Piştî ku destmêj girt gerekî xwe ji necasetê muhafeze bike. Diyelim ku li ser cilê wî, li ser destê wî, li ser serê wî tiştekî ku mêjê betal bike, özellikle ku paqij nebe gerekî rêxekî bi çaqê însana ketiye gerekî xwe ji wê paqij bike. Tiştekî ku ji erdê, ji çamûrê necaset tê de be xwe ji wê paqij bike. Ê sisêya setra ewret. Yanî di nava çokê me û hetanekî Navoka me gerek em li va bigirin. Ê dinê jî e ji bo zilam. Ê dinê jî mesela hurmetê ye, saygiyê ye. Ku em viya nekin mêja me bi vê jî nayê qebûlkirin. Ê siseya, ê çara. Ji bo pîrekê jî sêdam setra ewret, ser çav û dest. Dest e. Ji bo pîrek jî ser çav û dest e. Di mezhebê Ebû Henîfe radiyallahu teala anhu de belkî nik jî ji viya mustesna ye. Ê dinê jî îstîqbala qîble. Yanî ê ku me dike heqeten mu'minê kamil û biratiyê di nava me de tesîs dike em giş berê xwe din qîblekî. Gerekî mu'minekî wexta mêj dike berê wî tam alî qîblê de be. Wexta berê wî alî qîblê de nebe pişta xwe bide qîblê ya jî terefê xwe bide qîblê ev jî nabe. Ê pênca gerekî di wexta wî de bike. Eger di wexta wî de neke mêja nîvroyê di wextê esrê de ya jî mêja esrê di wextê mexrê de bike mexrêbê de bike ev mêj nayê qebûlkirin. Ev qeza ye. Yanî wî ferziyetê ranabe, wî gunê dikeve ostiyê te. Ê çara jî niyet e. Ê şeşa jî niyet e. Rast e. Ê şeşa jî niyet e. Çunkî niyet jî di dervayê mêjê de ye. Di nava mêjê de nine. Ê ku di nava mêjê de ne erkanê mêjê yek jê gerekî tekbîra îhramê yanî tekbîra îstîftahê. Allahu Ekber wî tekbîrê bîne. Ê di doha Ku wî tekbîrê nîne mêja wî nayê qebûlkirin. Resûl Ekrem aleyhîsselatu wesselam dibê ê ku mêjê helal dike paqijiya însana ye, ê ku însana dixe mêjê yanî mifteha wî ew jî ew ke tekbîra îhramê ye. Ê di doha qiyam e. Gerek li piya bisekine. A ku qebeta wî tune be, nexweş be, ê ronî bike. Wî ya jî nikaribe ê xwe dirêj bike. Eger nikaribe ê bi çav li mêj ke. Mêj were bi qîmet e, Rebbê alemê bi her hal û karî gerekî tu mêj bikî. Ya tê di xwe re herî, ya yê eqlê te here, ya tê bimrî, tê ji wî ya muaf bî. Ya jî di xew de bimînî. Eger tu şiyar bê hişê te serê te be, tê bi çavê xwe jî mêj kî. Ê sisêya qiraet e. Gerekî Fatihê û piştê Fatihê zemmê sûre bixwîne. Ê pênca jî gerekî di mêja wî de secde hebe. Yanî bê hemdî secdekî kêm kir, secda sehwê bike. Eger bi qestî bike ji xwe mêja wî îptal dibe. Ji van hebkî bi qestî bike mêja wî gerekî ji serî de were kirin. Ê şeşa jî qe'da exîre yanî tehiyeta dawiyê. Çunkî tehiyeta ewil. Sunnet e, tehiyeta dawiyê wacib e, gerekî wîya jî were kirin. Eger wîya neyê kirin, tê mêjî derxê a pênca tê wîya bikî, piştê wî jî tê secde sehwê bikî. Yanî vana rukn û şertê mêjê ne. Yanî kesekî ku ji xwe li mêj bixwaze li mêj bike û hê dest li mêjê nekiribe lazim e vana hîn bike. Lê ê ku li mêj dike ji xwe bi pirayî van rukn a van şerta dizane. Înşela Mûsa qenaet dikin û ji vana jî Kêmasî hebin jî ku ne zanebûn be dîsa înşala min bên jê re jî ruhset heye. Lê belê gavê ku zanebûn be ji xwe ew ya êdî tiştekî din ê tê xeberdan. Seyda Mele Neytola em qismekî êdî li ser feydeyên limêjê xeber bidin. Yanî limêj hem kesayeta hem şexsiyeta hem kesî însanî hem jî toplumê, civakê jî muheqeq dixebin tesîrê. Yanî erê em ji bo yanî em serê xwe li mêj dikin, berê hinek li mêj jî hene bi birayê xwe yê misliman re em tên cem hev, em tên ba hev. Belkî li mêj dibe sebebê hinek kesên din jî ku wê îbadetê li mêjê hez bikin. Wekî din ser feydeyê li mêjê em xeber bidin. Derheqê vê de dixwazim serê li ser ferd piştê wê civakê. Kerem bike. Ferd mesela Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibe şey Xwedê Teala dibe di ayeta xwe de Estaizu billah İnne salate tenha anil fahşai vel munker. Ê ewil însana ji guna muhafeze dike nimêjê. Meriya ji guna muhafeze dike. Nimêj mere hîmê sebrê dike. Mera hîmê di tirkiyê dîsîplîn, mera hîmê dîsîplîn dike, programê dike. Nimêj bi de paqijbûna bedenê însan e. Mesela em royê pênc weqît nimêj dikin. Her ku em nimêj dikin em desmê digirin. Bi wî desmê em ser çavê xwe dişon, nigê xwe dişon, destê xwe dişon. Yan bi vî şeklê paqijiya bedenê însan e. Nimêj biratî di nav însanan de tesîs dike. Ê ku nimêj bike daha nêzê Xweda dibe. Xweda Teala tîne bîra xwe. Ê guneyê ku dike jî daha ê xwe dîqet bigire. Em dibêjin otokontrol bi tirkî dibe. Ê ku nêzê Xweda bi, ê yekê ku royê pênc car here huzûra Xweda, gava ku em bên nimêja nîro kir, nimêja nîr û esr wext pirtin e. Kêm wext e. Ê bike, ê bi gava din min cem huzûrê huzûra Xwedê hat. Ez ê. Yanî muhasebe. He muhasebe yanî. Dide yanî. Daha zêde muhasebe bike. Li ser civakê jî gava însan her bi cemaetê nimêj bike biratî di nav însan mislimanan de çêdibe. Yekîtî çêdibe. Ew sûc û qetle ku tê kirin ê nav mislimanan ê kêm be. Çimkî milet ê ziyaret hev dike. Ana em li esrê xwe mize dikin xaseten hewa kes tij kesê tine kes kesê xeberdar nabe. Çima? Ji ber ku narin camî hevdû nas nake. Xaseten di diyar di şehir de her kes di mala xwe de kes kesê nas nake. Ama ê ku herin camiyê ê zanin kî di apartmana wî de ye ya da kî di sîta wî de ye ê bi vî şeklê hevdû nas bike. Yanî fayda civakî. Îja me got sulh nav misilmanan de çêbe. Îştişare em din kulturî ê di nav misilmanan de çêbe. Bi beraber bi hev re milet herin camiyê bikin. En azından yekê ku nexweş be misilman ji hevdu haydar be. Em caran xeberê xeberlerê dinêrin. Însan di mala xwe de dimîne, dimire. Kes se'e nake ta ku bîn dikevê însan ha dibe wî kesê di mala xwe de mirî. Ama Ê wî kesê misal min here camiyê duzenlî, en azından ê nere camiyê ê ku mele ya jî ê ku di camiyê de ê bêje wî kesê kêrê ma. Yanî ê milet daha ji hevdu haydar be. Belê. Xwedê ji we razî be. Sêda Mele Îbrahîm hûn jî ser vê dixwazin çi bêjin? Li gor min li mêj yanî en feyda wê mezintir yek jî yanî ne ji aliyê îbadet ez nenihêrim yanî bi tenê ji bo ku di pênc wexta de ji ber ku tê kirin Heyata însan wekî ku Seyda got ji xwe muhasebe dike. Adî jî heyata însan, roja însan dixe programê. Yanî pênc wext dizanî ku tê dev ji îş û kar berdî tê îbadetekî bikî li gor wî heyata xwe îdame dikî, roja xwe derbas dikî. Yanî wext hene ku tê dev ji kar berdî, tê dev ji îş berdî Tê li gora wî heyata xwe program bikê. Ev jî yanî feydekî ye ji bo wî. Yanî di nav rojê de gavê ku meriv qe dev ji kar û îş bernede, daîma meriv dinyayê ve meşgûl be, meriv ti Xweda neyne bîra xwe, îbadetê neyne bîra xwe, ev jî ew ê meriv bibe bal bi xefletê ve li gor nêrîna min. Kerem kir Seyda. Belê li ser feyda me jî me berê jî bi hedîsekê anî ziman. Yanî Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam daha pir ku di însana, şexsiyeta însana da yanî di şexsiyeta muminekî da mêj çi feyde tîne meydan. Eger em li ser vê xeber din çawa ku me anî ziman Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam dibê yurîhul qelbe wel cesede. Yanî tiştê ku ez dixwazim xaseten li ser bisekinim qelbê însana û bedena însana. Di vî dinyayê de qasê ku însan en pir muhtac e ne pere ye, ne ew e, ne ew e xwe ne tiştekî din e. En pir qelb e. Eger qelbê însanan musterîh be, qelbê wî rehet be û bedenen rehet be ez were qenaet dikim yanî nexweşiyê bedenî jî werin serê wî ez zen nakim a qatê de tesîr bike. Yanî îro nexweşiya me ya en mezin bi qelb û bedenî olaraq yanî ruhen em rehet ninin. Sebebê wî jî ji ber ku em mêjê di heyata xwe de nayînin seviya ku were di heyata me de tesîr bike em nayînin wî seviyê. Yanî Marx di gel ku mesela ji ehlê kufrê ye, di gel ku dijminê îslamê ye dibê min îstîqraek, araştırmakî kir di dinyahê de ehlê dîndar ji ehlê îslamê û ji ehlê xirîstiyana gelek yanî pir însanê hindik xwe întîhar dikin. Pir însanê hindik ji vê heyatê derin heyatekî dinê. Yanî Bi riza xwe yan jî bi xwestina xwe. Bi xwestina xwe. Sebebê wî jî dibê ji ber ku di dînê xwe de taetê dikin û di dînê xwe de Ara xwe û Rebbê xwe de îrtîbatekî tînin meydanê û xaseten di kitaba xwe de mêjê jî sebebiyet didin nîşan. Yanî di heyata mislimana de jî ê ku heyata me dike nava destê Rebbê alemê dike nava yanî destê me dixe wî bendê Rebbê alemê ku ew jî Quran û sunnet e mêj e. Yanî Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam dibê îman tazî ye, cêlê wî jî teqwa ye. Ulemayê me jî dibêjin kelîma tewhîdê teorîk e yanî bi ziman e ama tetbîqa wî, pratîka wî jî mêj e û îbadet e. Her kes dibê la îlahe îllallah Muhammed Resûlullah ya da ebduhu ve resûluh ama her kes nikare viya bavêje heyata xwe. Her însan dikare tiştê xweş bîne ziman ama û tiştê xweş Bavê ca heyata xwe viya nikare. Yek jê ev ya di şexsiyeta însana de ye. Ama ku mêj ji temamê mislimanan re feyda wî îttîhad û wehdet û îttîfaqê tîne nava mislimanan. Ji ber wê awiya Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam ê ku nayîne mêjê sehabeyê kîrama tabûta dide ser milê wan dibê herin mala wî cesetê wî bînin. Ji bo ku wî sehabî têkeve fediyê, bikeve eybê, carekî din ê tiştekî were neke. Ya jî dibin ber derê û agir vêdixin, dibê me ev agir vêxit, ji bo ku di vî malê de ew ka Rebbê Alemê, tesîra Rebbê Alemê, taet û îbadetê Rebbê Alemê nemaye em dixwazin bişewitînin. Heta di hedîsa Buxarî û Muslîm de dere, Resûlê Ekrem dibê min niyet kir ku Ew însanê ku taeta wî, taqeta wî heye ku were mêjê û natiye mêjê ez agirekî vêxim û ez malê wan bi agir bixim. Sebebê vîya jî Resûlê Ekrem dixwaze temamê mislimana bîne camiyê, di camiyê de wehdet û îtîfaqê bîne meydanê. Îro li alema îslamê mêze kin, ji ber ku camiyê me vala ne, belkî însanê şêstî ya jî diyarê şêstî camiya tijî dikin. Ji ber ku camiyê me vala ne, di nava xorta de wehdet û îtîfaqî jî nayê meydanê. Eger em xort giş biçene camiyê ji bo mêjê, qîbla me yek e, Rebbê me yek e, eqîda me yek e, pêxemberê me yek e, dînê me yek e, li ser viya tenê em bifikiriyana, digel ku fikrê me muxtelif, ferqlî bana jî ez wara qenaet dikim ê wehdetekî ê pir xweş batana meydanê. Ev mêja cim'ê jî xirîstiyanekî dibê hetanekî ev di dînê îslamê de hebe, Tu kes nikare dînê îslamê xira ke û îro etkiya, tesîra, cum'ê jî li ser însana nemaye. Însan tên ji bo wî du rik'et ferziyeta xwe rakin darin. Yanî îro mêj ji ber ku hatiye vî derecê me'elesefî etkê wê, tesîra wê nemaye di heyata me de. Xwedê ji we razî be. Em êdî ew çax sê çar deqî me maye sêdayê min. Şeş deqê me maye. Herêk di sê deqe em xeberdanê xwe dawiyê ser ehemiyeta li mêjê ew çax em xeber bidin. Di heyata me de seydan qismekî behsa hinek pirsgirêka kir a rastî îro ew qîmeta ku nayê dayîn ji bo li mêjê hinek sebebê pirsgirêka hinek problema ku dertên ew çax ehemiyetek çawa heye ji bo li mêjê. Em bi sê çar deqe xeberdana xwe dîn înşallah. Li ser ehemiyeta nimêjê de dixwazim viya bêjim. Di Îslamiyetê de, di îbadetê de enê ku ewil hatî ferzkirin nimêj e. Yanî temamê îbadetê de ê ku ewil li ser însan e nimêj ferz e. Em li hedîsa pêxemberê me dinêrin sallallahu aleyh ve sellem, dibê roja qiyametê însan gava çû qiyametê ewil emelê ku însan jê were hesabkirin nimêja wî ye. Yanî ê ku nimêja wî rast be îbadetê wî yê dinê jê rast e. Ê ku nimêja wî kêmasî tê de hebe îbadetê îbadetê wî emelê wî yê dinê jê ê kêmasî tê de hebe. Îja îbadet nimêj me got muhîm e çima? Çimkî nimêj mîraca mislimana yî. Mîraca misliman de pênc şertê îslamê yek nimêj e. Yani şertê îslamê jî nimêj. Nimêj çawa ku me berê got mera temîz dike hem madden hem manen mera paqij dike nimêj. Bi nimêjê mera ebditiya xwe mera zane. Qelb xwediyê xwe dixwaze. Xwediyê qelb kî ye? Xweda ye. Gava mera her huzûra Xweda qelb xwediyê xwe bibîne, qelb mutmeîn dibe. Lewra nimêj zikr e. Çawa ku Rabbê me dibe di Qurana di Qurana Mubîn de Estaizu billah, Ela bi zîkrîllahî tetmeinnul qulûb. Qelb ancaq Bi zikirkirina Xweda mutmeîn dibe. Ê gava em jî derin huzûra Xweda, di nimêj de ayetê, hedîsê, zikirê, bi vî şeklê însan çi dibe? Însan mutmeîn dibe. Însan mutmeîn dibe, ji ber wî qîmeta nimêjê di Îslamê de zêdeyî, me gotina Ustad Bediüzzaman me got em ê dîsa bêjin, di Îslamiyetê de piştê heqeta di Îslamiyetê de Piştê heqeta îmanê en heqeta mezin nimêj e. Çimkî îbadetê din e ne sureklî ye. Wextê wê ye. Ça wextê misan rojî em bên bellî ye, salê carkî, hec bellî ye, ê ku malî hebe, zekat ê ku em bên malî hebe ema nimêj ne wisa ye. Însanê ku be misliman im gere royê pênc weqît here huzûra Rebbê xwe bêje ez tamam ez ebdê te me, Tiştê ku tu ji min re hanî, ewan tiştê ku tu ji min re şandî, ez wî dîsa ku taze dikim, min re vegere balê şêxo. Seyran, du deqê me maye. Belê, du deqê me maye, ez li ser vîya xeber dim. Yanî di şexsiyetê însana de mêj daha pir ezemeta Rebbê Alemê tîne meydanê. Yanî însanekî ku dixwaze mesela qîmetê bide Rebbê xwe, Rebbê xwe mezin bike, lazim e li ser wî ferdê mumin Gerekê mêj bike. Wexta mêj dike ezemeta Rebbê Alemê têyê meydanê. Binê re wexta te derî huzûra însanekî bi qîmet tu jê re xwe we xwer dikî. Wexta daha bi qîmet be tu hinek daha xwe xwer dikî. Rebbê Alemê pirî Rebbekî mezin e, îlahekî bi qudret e. Em di huzûra wî de em darin rikûê xwe tam xwer dikin. Em hal bikî ji însanekî reviya bikin viya elemetê zîlletiyê ye, elemetê zelîltiyê ye. Ama gerekî temamê mumîn li huzûra Rebbê xwe de ji xwe min zelîl bin, ne bi izzet bin. Izzet li hember kafira tê kirin. Ama li huzûra Rebbê alemê de gerekî hustîxwar bin. Yanî zelîltî hustîxwarî ye. Ji Rebbê alemê re em dibêjin rikû ne bes e. Em xwe dibin secdê. Em pişta xwe didin diyarê serê xwe. Viya ezemeta Rebbê Alemê tîne meydanê. Ê di duha ku di heyata însana de tîne meydan, şexsiyeta wî însanê jî pê re ezemet û îhtîramekî tîne meydan. Ew însanê ku heqeten bi taete mêja xwe xweş dike, temizetkî di toplimê de, di heyata îçtîmaî de ji cîhet însana jê re qedr û qîmetekî tê dayînê. Sadece di huzûra Rebbê Alemê de Ji ber ku ezemeta Rebbê Alemê di xwe de tîne meydanê, Rebbê Alemê dibê ez ê jî di nava însana de di te de bînim meydanê û em viya di heyata însana de jî dimînin. Yanî bi vî hedîsa şerîf ez dixwazim biqedînim. Resûl Ekrem aleyhîsselatu wesselam dibê men semi'el ezane felem ye'tihi fela salate lehu. Ew kesê ku dengê ezanê dibîse û nayê camiyê mizgeftê ji wî însanê re mêj tine. Yanî mêjekî kamil tine. Ku dengê camiyê têwnay ji vê însanê re eyb e. Zeynelabidîn ku wexta dere huzûra Rebbê Alemê rengê wî zer dibe, sor dibe, jê re dibêjin ji bo çi re? Dibê ez derim huzûra Rebbekî we re la mesîle lehu. Jê re tu şibh û tu benzerekî tine. Yanî wek wî tu kesekî tine. Ez çawa di huzûra wî Rebbê de reng navêjim? Hûn derin huzûra hinek împaratora, huzûra hinek sultana, Wan beriya wî bi saeta xeberdanê xwe hazir dikin, ez çawa di huzûra Rebbê xwe de awa nebim. Mala we ava, Xwedê ji we razî be, Sêdayê Mala Îbrahîm Kaya û Mele Nêtullah Kekdîk ser çava re hatin. Temaşevanên hêja vê heftê me bernama xwe ji bo ehemiyeta îbadeta nexasim ser limêjê me qetand em hatin dawiya bernamê heta hefteyek din bimînin xêr û xweşiyê de emanetî Xweda bin.